Niha jî berê xwe bidime cem Doktor Ebdurehman Mişo, pisporê nexweşiyên dil û hunevan. Te ku em li ser nexweşiya Fitr el Eswed ango Kuarka Reş bisekinin û belavbûna wê li Sûriyê. Doktor dema te baş bê beriya hemû tiştekî. Berî ku ez derbasî nava mijarê bim, Ez dixwazim bizanibim ango tu weke ji rûyê zanistî ve nexweşiya Kuarka Reş şirove bike. Çi ye Fitr el Eswed çi nexweşiyek e, çi core nexweşî ye? Dem baş hevalê Zinar. Ev nav Fitr el Eswed niha derketiye li Sûrî yanî bêhtir li Şamê derketiye. Ekîd li cem me jî heye bes hê ew muxteberatê me nînin em bêjin wela ev nav Fitr el Eswed e ya ne Fitr el Eswed e. Bes niha li Şamê tehlilênin û zera zera ji wan re çêdikin û derkevê Fitr el Eswed. Yanî ew jî tê ser wek korona. Ji korona xetîrtir e gelekî xetîr e. 50% wefata yanî gelek nisba mirinê tê de heye yanî ji doa yek dimirê gelek xetîr e û ev ya korona tê neqs menaa ji wê tê. Baş e doktor yanî wexta ku Fitr el Eswed mirov pê dikeve tu dibêje 50% rêja 50% mirine jê. Çi ji laşê mirov dike, çi ji însan dike dema ku beşer pê dikeve? Ev nakeve el-ğişa el-muxatî di ciyûba de û di çav de û di mêjî de. Bêjnê de edda el-muxatî el-ğişaî el-hicacî ew ê ew hicacê çav tê de. Dikeve çav de û dikeve ciyûba de û dikeve mêjî de. Ev ne texrîbê texrîbê dike hestû de. Yanî hestû xira dike. Bêhvila însan xira dike. Em qetekî ji bêhvilê jê dikin yê ku dikeviyê de. Yan em çavê wî ne em diderxin û em ne cihê hestûyê ku dera dikeviyê de wî hestûyê xira dike. Mêjî xira dike. Wextê dikeve singê de singê xira dike. Dibêjinê de texrîb xulewî. Nexir çê dike nexir. Yani nexir çi ya? Weke kortekê dike hestû de. Kortekê dike nesîc de wî wî cîhazê ku lê dikeviyê de. Wextê gowlo çêbû em mecbûr dibin em em cîreha çêdikin. Em cîreha çêdikin, em paqij dikin. Em tişta ku fitr ketiyê de em paqij dikin. Û ji wê pê de dermanek heye dibêjin enfotrîsîn bê yê mudad fitrî ya. Li vê bê Sûrî jî nîne gelekî biha ye em ji Libnan tênin, ji Kurdistanê tênin, ji dewleta tênin. Yanî heta ew jî gelekî biha ye û cedwa wî jî ez bêjim te gelekî xeter e. Yanî heta wextê min didine nexweş jî em ne gelekî mutefeil bi rabûna wî bi rastî. Baş e doktor yanî yek çawa pê dikeve werdigire jineke weke vîruse neqil dibe pêketina însan çawa ye? Na ji kesekî ji însan naçe însan. Ev navê wî na fitra di nanê efnikî de ew nanê ku hişk dibe û dawiya de dimîne hişk dibe. Di hemama de dimêne dere hemama wî rutubetê çê dike. Ew Tirkiye ku xira dibe deqê reş dikevnê de. Ew şînî dibe deqê reş dikevnê de ku însan dixwê dikeve laşê însan de. Ji însana na neqlê însana. Ji ji xwarinê wa dineqilê, ji xwarina efnikî dineqilê. Navê wê fitra, întîhazî na. Wextê kete însan de duefa însan girhê. Bi wî însaniyê pê aciz bê ku şekir pê re bê, ku deqt pê re bê, ku seretana pê re bê, ku êşa pîs bê. Yanî menaeta wî kêm be gelkî wîna di xurt dibe û wîna dikuje. Yanî ew ji korona jî pîstir e. Korona niha tenequla wê tenefusî ye. Ya tenequla vêna ji xwarinê ya ji fitira ji nanê efnîkî wa ya. Baş e doktor yanî li gorî ku hatiye belavkirin yanî piştî ku korona bawayekî zêde belav bûye kuarka reş fitr el eswed derketiye. Çi peywendiya wê bi korona pevre heye? Lê gelekî bi hevdû re mirtebit in, heto bi neqs menaa re ne. Korona însan menaeta wî kêm dike. Wextê menaa kêm dike fitûr neşitê. Yanî alî hev dikin. Wextê ku korona bêkî ket, menaeta yekî kêm dibe, şilik keriyê wî bilind dibe, dexta wî bilind dibe, celtat pê re çêdibin. Yanî em çilo zanîn ku fitir li însan xistiye. Yanî hek e'rad in di cihê dera lê dixê. Wextê li çav xê çav sohr dibe û çav wilo bal dibe derkeve û hestwê çav tê xwarin. Wextê li bêhvilê dixê bêhvil tê xwarin. Wextê li mêjî dixê e'radê îltîhab dîmag pê re çêdibin. Wextê li singê dixê e'rad ê singê çêdibin di kuxwê di heraretê ser we ev ne. Yanî bêjneva cerasîm întîhaziyê ev nav duefa însan ger heye. Vêce korona çi dike? Korona însan daîf dike. Vêce di vê halê de ew fitr el eswed tê de dineşitê û ew ji karê xwe dike ew însan dikuşê. Bêhtir ji korona. Yanî korona nisbet wefat. Yek yek xwe çawa biparêzî madam nayê veguhastin ne nexweşiyeke veguhêz em bêjin yanî yek çawa xwe biparêzî baş e. Yan nîşanê wê destpêkê ye ku pê ketibe doktor yanî çawa zanî ku pê ketiye xwe bi zû bigihîne cem textora. Wextê ku çi qasî divê nanê efnikî nexwê, divê şîniyê deqê reş tê de nexwê, wextê bacanek deqika reş ketê dibila bacanê tev de bavêjê, wextê xiyar tişekî pîs ketê dibila bavêjê deqika reş. Evna celtata çêdikê. Em çi zanin navê na fitr el eswed e. Wextê dikeve cildê însan de deqika reş çêdikê. Ew deqa reş celta hingî di ra de celta çêkiriya. Di mêjî de celta çêdikê. Di çav de nexir çêdikê. Ew hestûyê çav tê de xira dibê. Bêhvila wî xira dikê. Em çilo parêza xwe bikin bi paqijiyê. Divê gelekî însan paqij bê. Divê heta destê xwe bişoyê û mueqîmata istemal kê û va mutehîrata we istemal bikê divê çiqa paqij bê wê dûrî va tiştê halo bê. Hem jî paqijî ya. Gelek spas ji bo Doktor Abdurrahman Mişo pisporê nexweşiyên dil û hinavan ku tu min re bûyî. Gelek spas.